Ji doh êvarî ve şer û pevçûn tund bûne li bajarê Kobanê di navbera şervanên Kurd û hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê ji aliyekî de û çekdarên DAIŞ ji aliyekî din de. Got encama operasyonên leşkerî ji aliyê hêzên Kurdî ve gelek çekdarên DAIŞ kuştî li pey xwe hişt. Li gor zanyariyên hundir got di bazara Hal, taxa Sînaa, meydana belediyê li rojhilat şerê kolanan derket. Got DAIŞ li taxa Sînaa du malan teqand. Ew şerên ku heta vê sibehê berdewam kirin gelek çekdarên DAIŞ tê de hatin kuştin bê ku qurbaniyên hêzên Kurdî werê naskirin. Di saet 12:45 piştî nîvê şeva doh hêzên hevpeymaniyê li pêgehên DAIŞ dan li Kaniya Ereban bi sê rokêtan lê bê naskirina ziyanan. Şervanên Kurd doh danê sibehê li aliyê Rojhilatî Herêma Kobanê hinek çalakiyan li dijî çekdarên DAIŞ li dar xistin û di encam de gelek xal ketibûn destê DAIŞê de hatin rizgarkirin. Yek ji wan xalan mizgefta Hecî Reşîd e lê çekdarên DAIŞ berî ku ji mizgeftê birevin, bombe kirin û hilweşandin. Her wiha hat zanîn ku hewla encamdana karekî xwekuj di nav şervanên Kurd de hebû. Malpera El Betra ragihandiye ku çekdarekî rêxistina DAIŞ ku regeza Endonûsî bû, dixwest bi otomobîleke bombekirî xwe di pêgeheke hêzên Kurd ku bi sedan şervan û heşt tank jî tê de hebûn biteqînê. Bê ku zanyariyên zêde derbarê wî karê xwekujî eşkere bike. Lê li gor serkirdeyekî hêzên YPG ku şervanên Kurd karîbûn wî xwekujî berî ku bigihêjê cihê armanca xwe bikujin û otomobîlê jî biteqînin. Li gor çalakvanên bajarê Kobanê ku îro tenê nêzîkî 50 malbat asê bûn li ser sînor vegerehane bajarê Kobanê û hê vegerandina xelkê bo bajêr berdewam e. Bo programa ARK Bahar Derwîş.